Misî Tenekcî wiha tê naskirin li Kobanî û gundewarê wê. Navdengiya wî hatiye ji karê wî di çareserkirina paporên neftalê. Temenê wî bêhtirî 65 sal in û ev bû 50 sal vî karî dike. Kameraya bernama Ark dikana wî serdan kir. Va mehela esasê Misê. Ez çûkî da cem dişixulim niha vê re ortax im. Va dorê Misê bi xwe şixulî dorê 50 salî. Em bi hev re dorê 45 salan vê re dişixulime. Piştî bûyerên ku li Kobanî qewimîn, Misî Tenekcî berê xwe da Tirkiyê. Me hevdîtinek li gel ortaxê wî Berkel yê ku bû 45 sal şagirtê wî bû û fêrî vî karî bû li ser destê Misê. Ev dikana pispor e di çareserkirina xaza û firna û paporên niftalê. Walla vaya Sofî tenekecî zemanekî hebû ji Cereblûsê bû esasî xwe hate vê derê cem ho bû. Walla carekî xwe ho kirin carekî ho bûn bes naşixulin vî şixulî yekî şixulê xwe girt. Erê pir ho kirin. Vayî Kobanî di şixulê gî ho kirine. Ew wê çaxê va kara nan tê de hebû şixulî. Ti şixul tune bû wê çaxê va şixula ehem bû. Va mûsimê me yê ê patosan yek ê soban dide. Li gorî Berkel ku her kesê vî karî dike li Kobanî ew jî fêr bûye li ser destê Misê. Ev kara di dema nûha de bûye jêdereke aborî. Piştî ku elektrîk û gaz hate birîn li ser Kobanî karê wan pir bû. Û li gorî wan ku hezkirinek di navbera wan û vî karî de çêbû û ew nikanin dev ji vî karî berdin. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.